Her sal di hefteya destpêka maha Novemberê de fuareke mezin li Stenbolê bû pirtûkan û hunerên ciwan tê sazkirin. Ev fuar ji du beşan pêk tê. Tevahiya avahiya fuarê jî heşt holên sereke ye. Şeş holên vê avahiya mezin bû pirtûkanin û du jî bû hunerên ciwan wekî wêne vîdeo art û peykeran. Her dûra milyonekê mirov her sal tên seredana vê fuarê dikin. Pêşengeha hunerên ciwan ya binavê artîst jî di vê fuarê de cihê girêng digirin. Helbet zêdetirê hunermendên ku berhemên wa di vê pêşengehê de cih digirin ji nava Tirkiyeyê ne. Lê gelek hunermendên biyanî jî beşdariyê lê dikin. Kritikerê hunerî û kuratör Alî Şimşek di heqê vê pêşengeha hunerî ya TÜYAP'ê de agahiyên hêj zêdetir dan Kurdistan TV. Artist Sanat Fuarı Türkiye'nin en eski sanat fuarı. Fuara hunerî ya binavê artîst fuara herî kevin ya Tirkiyeyê. Gelek eşkere ku huner li Tirkiyeyê jî bûye malê bazarê. Bu numune fuarên wekî contemporary û yendin. Aliyê diyariyê vê fuara artîst jî yendî cuda dike ev e. Hem derfetê bû hunermendên bi serê xwe çê dike, hem jî derfetên nû bû derçûyên nû yên zankuyê jî pêktîne. Bu numune li vir di hûla heştê de hemû berhemên hunermendên ciwan yên ku hêj nû zankû qedan dîne heye. Wekî min amaje pêkirî duwarê hunerî de bazarek mezin ya di taybetmendiya kapîtalîzmê de digere heye. Fuara TÜYAPê ya hunerî bi qasî derfetê bû karên profesyonelî çê dike ew qez dînamîkekî ya amatöriyê jî diparêze. Lê divê bêjim pêşengeha fuarê her sal bi konseptekê ye. Bu numune konsepta îsal Faust e, berhema Goethe ya bi navê Faust. Bi dehan hunermendan tema û naverûka berhemên xwe li ser vê konsepta Faust sazkirine. Kitap fuarını da çektiği için Başiyek ya vê pêşengehê jî ew e ku di gel fuara pirtûkan tê sazkirin. Gelek mirovên tên vê derê di jiyana xwe de cara pêşiyê ye wêneyan, peykeran û enstalasyonên vîdeoya dibînin û temaşe dikin. Fuara pirtûkan ya TÜYAPê her sal digel bernameyek têr û tejî ya çandî, hunerî û wêjeyî tê sazkirin. Dinyayekiya binaverûkek ciwankariyê hatî xemilandin li vir tê pêşkêşkirin. Mehmed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.